Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya siyasî ya meha Gulana 2019 belav kir. Di raporta Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de hatiye. Piştîne serkeftina welatên Asîtana û Sûçiyê di avakirina Komîta Destûriya Sûriyê de wan welatan aktîvbûn û giringiya civînên xwe nemah. Di encamê de rê bervegera diplomatîk ya civaka navdewletî berfirehtir bû. Bi taybet netewêniye girtî û şandiyê wê gêr bidirsan. Wate giringiya cenêfiyek û biryara navdewletî 22-54 hemî biryarên navdewletî girêdayî krîza Sûriyê bihêztir dibin. Lê li ser xakê proseyên leşkerî li ser Idlibê ji aliyê Rûsya û rejima Sûriyê ve berdewam in. Wekû tê xuyanî bi hemahengî li gel Tirkiyeyê ku di encamê de sivîl jê zarok û jin û pîramêran dibin qurbanî û bajar û bajarok û parêzgeh tê rûxandin. Di raporta siyasî ya PDKSê de derbarê devera aram hatiye. Hevdemî têgihiştin û amadekariyên hevpeymaniya navdewletî bê Rûsya û Tirkiye re û avakirina rêveberiyeke nû li rojhilatê Feratê li gorî zanyariyên di vê derbarê de hevdîtina dawî ya her du wezîrên derveyên Amerîka û Rûsya giringiya wê li ser hemî pirsgirêkên deverê heye û eger heye li ser Kurdan jî rola wê hebe. Tevî wêyekê Amerîka bihêz vê demê li dijî siyasetên Îranê kar û tevgerê dike. Di Riyaz sê kongreyan re ku li bajarê Mekayê lê Siûdiyê hatibûn encamdan da Îranê. Hevdemî pêşkêşkirina 12 şert û mercan da ku werin cîkirin û rêgirî lê rûbirûbûna leşkerî ya çaverêkirî were kirin. Ew yek bi wateya hevpeymaniyê dibîne ku beşê giring di çareseriya krîza Sûriyê û yên deverê bi giştî girêdayî Îranê ye. Lewra divê rêgirî li Îran û siyasetên wê bi yekcarî were kirin. Îran niha di rewşeke pir aloz û teng de ye. Cîbjîkirina şertan dê wê li deverê kêm bike û redkirina wan jî dê wê bike di rûbirûbûneke metirsîdar de ji aliyê hevpeymaniyê hejmarek welatên Ereb û Kendavê ve. Herwiha di raporta siyasî de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya behsa rewşa Herêma Kurdistanê û parlamenterê wê û serokatiya Nîçîrvan Barzanî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re di deman ha de vekşana Partiya Yekîtiya Kurdistanî ji hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşxistina Herêma Kurdistanê dike. Derbarê Kurdistana Sûriyê raporta PDKSê serbar dike. Li Kurdistana Sûriyê hevdemî zêdebûna asta rewşa ewlekarî li Efrînê û derdora wê û zêdebûna binpêkirinan ji aliyê hin grûpên çekdar ve tevlî rewşa aloz li Efrînê. Kar û hewlên ciddî ji bo sivikkirina barê welatiyên Kurd fişarê berev çareseriyê ji aliyê ewlehî ve dawîkirina rewşa xerab tê kirin û divê karna bihêztir ji bo vegerandina derbideran bo mal û milkê wan werin encamdan. Lewra divê beramberî pêşhateyan bênerîn û hêvî berev paşerojeke baştir were encamdan. Ofîsa siyasî ya PDKSê di raporta xwe de derbarê hewlên navbera NKS û PD de têkirin û nîzîkirina wan ji hev got. Hewlên ciddî ji aliyê Amerîka û Fransayê ve ji bo dîtina yekrêzî û çareseriyekê navbera NKS û PD de diriya hevdîtinên berdewam ji aliyê Amerîka ve navbera her du aliyan de têkirin. Li gorî wê yekê em wekû PDKSê û NKSê em ê erênî ji wan hewl û gavan bi ciddî û giringî nîzik bibin. Em ê kar bikin da ku asaniyên pêwîst pêşkêş bikin, da ku bigihin razîbûn û hevnerîneke guncaw. Tevî ku em tev dizanin aliyê din tanha ne amade ye hevparbûnê qebûl bike lê berdewam dixwaze biryara siyasî bi tenê di destê wî de be. Berûva jî wê yekê em hêvî dikin alîkarî û karekî hevbeş were kirin. Duwarên siyasî, leşkerî û rêveberî de bi taybet niha dîmenên pêşhatine nû di qûnaxa bê de diyar dibin û ji bo wê yekê divê amadebaşî jê re bihêz û rasteqînî bêkirin.